Û le'netêt Xwedê Teala li mezin û berpirsêt bisurmana wêt ereba bin, wextê çavêt wa dişor û eniyêt wa şikestî beramberî wê ewa nûkel Xezze tête kirin. Ya cihê daxê û esefê ye wextê hindek mirovêt cahil û yêt tafeh û yêt nezan û yêt serşor û yêt bêxîret nav bisurmana de hebin destxweşiyê li cuya bikin û destxweşiyê li hevalêt meymîn ku beraza bikin. Ne hîn şermê ji xwe dikin û ne hîn şermê ji dînê xwe dikin û ne hîn şermê ji xîret û şeref û namîsa xwe dikin, wextê hîn evrûke destxweşiyê li van zalima dikin. Cihê xwe bi rast in û bi rîn nexar, elemê di çiya bilind nekin û destxweşiyê lê nekin û dua bo nekin û harîkariya wan nekin. Heger ne, em dua ji Xwedê Teala dikeyn, Xwedê Teala hewe bi fezihînît û Rebbil Alemîn heşra hewe digel wan ciya biketin û digel Fîrewnî û Hamanî biketin.